Hevrê Neca em ê hinekî li ser Helebê bisekinin ji ber ku di şerên van du rojan de bi dehan çekdarên hêza artêşa Sûriyê û her wisa li gel alîgirên wan yanî çekdarên Hizbulha Lubnanê ji bi wan re bûn li Helebê de çend roje şerekî giran diqewime û armanca wan jî bi taybetî ew hêzên opozisyonê yek Ensarul Şerîe ye û Ensarul Sunne ye hed armanca wan jî ew e ku Helebê bi giştî bigirin. Heleb 50 kîlometran li dûrî dikeve sînorê dûrî sînorê Tirkiye û herwisa 310 kîlometran jî li Şama paytext ve dûr e. Bi giştî yanî ev dera jî zaten navenda Helebê ye. Li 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 nifûza Helebê jî heye gorî ew amarên ku derketine li pêca em ê derbazî pêca duyem bibin ew ê Bi giştî nifûza Helebê bi xwe du milyon û nîv kes in û pêkhateyên wê jî Ereb in, Kurd in, Ermen in, Çerkez in, Turkmanan pêk tê. Li Helebê de çend taxên girîng henin, yanî taxê herî girîng ên Helebê ewana jî em ê niha bi hev re bibînin. Taxên herî girîng û stratejîk ên Helebê evanan in. Şêx Meqsûd û Eşrefiye evana her du jî Pirraniya nifûza xwe yê Kurdan in û ji xwe bin kontrola YPG'ê de ne. Hêzên YPG, hêzên Kurdî li vê derê de nin ji ber ku pirraniya xelkê wê Kurd in. Taxa Zehra heye, zanîngeh heye, Heleba Nû heye, Hemdaniye heye û her wisa cihekî stratejîk li Helebê de jî balafirgeha Helebê ye. Li van taxanan de li em ê niha dîsa li ew ê dinê de nîşan bidin ku hêzên rejîmê biborin hêzên opozisyonê bi taybetî ji aliyê rojavayê Helebê ve hewl didin Helebê bi giştî dagîr bikin lê ji van taxana taxa Zehra li niha destê opozisyona Sûriyê de ye yanî ew Ensarul Sunne û Ensarul Şerîetê danin û her wisa Akademiyaya Lêkolînên Zanistî evana herduwana li destê wanan danin. Û ev dana li vir de dixwazin destpêkê biçin li van derana Heleba nû heye serek destpêkê dixwazin Heleba nû bigirin û her wisa Hemdaniyê bigirin ji ber ku ev her du li nêzîkî hinek xalên pir stratejîkê artêşa Sûriyê ne bi taybetî liqa asayişa leşkerî ku li wê derê cebilxaneyekî gelekî mezin yê çekdarên desthilatê hene bêjin hêzên desthilata Sed henin di wê derê de akademiyaya leşkerî jî dîsa her wisa cihekî gelekî girîng e. Lê evana dixwazin eger Helebê û Heleba nû ku du du beş in yanî Heleba Rojava Heleba Başûr heye lê bi ser hev bi giştî jê re dibêne Heleba nû. Hêzên opozisyona Sûriyeyê eger Heleba nû û Hemdaniyê bigirin evana her du jî derî wana re vedikin ku berev têkevne nav bajarê Helebê. Û her wisa van cihên herî girîng û xalên sereke yên artêşa Sûriyê ye û gelek jî stratejîk in wana bigirin. Piştî ku ev deryana karîn bigirin El Raşidîn heye. El Raşidîn eger hat û artêşa Sûriyê eva gundek e ji xwe taxên Helebê hesab nîne lê gundekî gelekî piçûk e û zêde gelekî jî nêzîkî bajarê Helebê dikeve. Eger hat û El Raşidîn jî berî niha dîsa ji xwe destê Artêşa opozisyona Sûriyê de bû yanî artêşa azad ku digotin destê wan de bûn lê eger hatin ev der jî girtin Heleba nû girtin û her wisa Zehra ku ji xwe niha destê wan de ye bi vî avayî derî bi giştî deriyê Rojava bo artêşa opozisyona Sûriyê vedibe ku derbasî nav bajarê Helebê bi giştî bibin. Eger hat û ev xalana liqa îstixbarata ezmanî ye ku bi taybetî wê de jî cebirxaneyekî leşkerî gelekî heye û liqa asayişa leşkerî ye, akademîsyana leşkerî, kolêja ezmanî û ya bicîkirinê ye. Eger hat û eva negirtin, wê demê metirsî bi giştî li ser vê balafirgeha navdewletiya Helebê dimîne ku pirranî jî heta niha ew êrişên ezmanî ku artêşa desthilata Sûriyê pêk tîne bo ser opozisyonê ji vê balafirxanê ve dest pê dike û eger ew jî niha bi giştî girtina van hemû taxana li wê derê metirsîya herî mezin li ser wê disekine.